çendeki berivi me ji rojhilatê welat li çiyayê Elwendê behsa sê firîşteyan kiribû. Em ê li vê carê disa ji rojhilat lê ji bajarê Seqizê behsa du stêrkan bikin. Du xwîşkan. Şehla û Nesrîn Kabî. Xwedê hemû bedewî bexşan dibûn wan. Bedewiya hiş û êqil, bedewiya bejn û balê. Serê wan bilind û dilê wan pola bû. Di bihara emrê xwe de dilê xwe diafirînin hezkirina herî bijan û sotîner. Dibin aşiqê gel û welatê xwî bindest. Şehla û Nesrîn li bajarê Seqizê ji malbateke welatparêzin. Şehla di sala 1946 da di sala damezrandina Komara Kurdistanê da Nesrîn jî 7 salan ji dû wê di sala 1953 da ji dayîk dibe. Her du jî dixwînin û dibin hemşîre. Di naxeşxaneya Seqizê da dest bi kar dikin. Di sibata 1970 da gelên İranê li hember desthilatdariya şah serî rakirin û textê wî hilweşandin. Şehla, Nesrîn û her du birayên wan Sadık û Mihemed jî di nav pêşanderan da bûn. Lê mixabin dewsa pergala desthilatdariyê ne li rêveberiya gelan. Pergaleke başferû tê ava kirin. Li hember vê pergalê dema ku gel nerazîbûnên xwe nîşan didin, Hümeynî di 20 Tebaxê da fetvayekê diweşîne. Girtin û kuştin dest pê dikin. Mirov ji raste rast di sûkan de hedef tên girtin. Ji ber ku kesên birîndar derman kiriye, bijîşkekî Kurd 21 Tebaxa 1970 da bi tevî 7 kesan tê kuştin. Ew roja Xwedê tune ku xwîn neyê rijandin. Ji ber ku çima birîndar derman kirine, Şehla û Nesrîn jî di payîza sala 1970 da tên girtin. Wan heya serê bihara sala 1980 di girtgeha Qezwînê da digirin. Lê bi wek planekê Şehla, Nesrîn û hin girtiyên Kurd tên berdan. Her di xwîşk vedigerin Seqizê. Wan dibin çavdêriyê da digirin. Ev şabûna wan pir nakşîne. Di 14 Hezîrana 1980 da cara duyem her di xwîşk bi tevî birayê xwe Sadık disa tên girtin. Di girtgehên Seqiz, Sînê û Evînê da girtî dimînin. Bi darizandineke bê parêzer û bê parastin bi fermana qesabê şoreşê Sadık Xelxalî derbarê her du xwîşkan da biryara cezayê darvekirinê tê dayî. Sadık Xelxalî li pey şoreşê qasî 2000 kesî bê darizandin dide kuştin. Ji berî darvekirinê
her du xuşkatînin girtîgeha Sînê. 27 Tebaxê saet 4:30 sibê vedikin derê hicrê. Destê wan girê didin û her du xuşkan dibin ber sêdarê. Şehla 34 Nesrîn 27 salî ye. Di bihara emrê Xweda ne. Bayê zivistaneke sar tê. Roj ji şermana hêj derneketiye. Daxwaza wan a dawî bi hev hemêzkirin e. Hişke hişk hev hemêz dikin. Kur kur bi hev bîn dikin û radimizin. Şehla bi ber dilê xwîşka xwe dibêje em li vir jî bihevran em ê li wir jî bihevra bin. Cellat bi qumaşekî reş dixwaze çavên Nesrînê girêde. Nesrîn bertek nîşan dide. Nahêle. Lê Şehla xwîşka mezin bertek nîşan nade. Cellat bi qirf dipirse tu ditirsî? Şehla dibêje na, natirsim lê bi tenê naxwazim kuştina xwîşka xwe bibînim. Sêdar rex hevin û her du xwîşk bi hev re dimeşin sêdarê. Piştî darvekirina her du xwîşkan malbata Kabiyan mişextî bajarê İsfihanê dikin û 4 salan şûnda malbat encax vedgere bajarê Seqizê. Sadiqê birayê wan ji du darvekirina xwîşkên xwe tê berdan û li hember rejimê têkoşîna xwe didomîne û di 19 Sibata 1986 da ew jî di çalekiyekê de tê kuştin. Birayê biçûk Mihemed bi salan di zindanên de din.